Silav roj baş hevanno hêvîdar merkez baş çend û çên ku mamade kirin ez dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Li derheqê Rojavayê Kurdistanê de hem pêşketinên nû hene, Amerîkayê helbesta xwe diguherîne, hêdî hêdî ber bi Kurdan ve gav davêje wisa xuya ye qet nibe êdî tevgerên eskerî yên wekî YPG, YPJ di çavê Amerîkayê de êdî ne weke rêxistinên terorîstin, ji xwe ji berê ve weke rêxistinên di lîsteya reş de nebû ji bo Amerîkayê, lê ji bo dewleta Tirkiye em dibînin ku dewleta Tirkiye çiwa ku endameke NATOyê ye, rêxistinên Kurdan ên eskerî YPG, YPJ qesede hemiyan weke terorîst pê nasê dike. Lê ji bo me Kurdan muhîm e ku hevalbendê dewleta Tirkiye Amerîka van rêxistinan weke terorîst nebîne, weke hevkarê xwe bibîne. Vana muhîm in hem ji aliyê siyasî ve hem ji aliyê moral ve. Ji ber vê yekê niha Tom Barak ku hinekî ji çavê Kurdan ketiye hewl dide hêdî hêdî xwe şîrîn bike, bi daxuyaniyekê beyan kir ku YPG hevalbendê Amerîkayê ye, hevkarê Amerîkayê ye, eleqa wê bi rêxistinê tune ye, her çend koka wan ji Partiya Karkerê Kurdistanê hatibe jî, ew vê gavê wana weke hevkar dibînin û ji virûpê ve jî wê wisa be. Tabii elbet ev ne cihê kêfxweşiyê ye li cem dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye aciz e. Civaka Tirkiye ku guh dide dewleta xwe, rêveberê xwe ji vê rewşê aciz e. Yani ne suçî wan e, ji berê ve ye, tevgerên siyasiyên Kurdan, rêxistinên eskeriyên Kurdan tim weke terorîst dibînin. Lê guherîn çê dibe, dewleta Tirkiye, rêveberên dewletê çi xas li gorî vê guherînê ew ê gavan bavê jî em nizanin. Ka nûçeyên ku li ser vê mijarê me amade kirin em jî ra bêjin, me jî ji Ajansê Kurdan girtine elbet. Ama beriya wê hevanno hin nûçeyên din hene. Rêveberiya Xweseriya Rojavayê Kurdistanê îro li Herêma Firatê dest bi serjimariyekê berfireh kir. Pêvajoya serjimariyê ne tenê nüfusê di nava xwe de dihewîne, di heman demê de milkiyetên wekî erd, ajal, kîjan malbat, xwedî çend heywanan e, wan hemiyan digire nava xwe. Pêvajoyê îro saet di heştan de dest pê kir. 4000 tîm ji bo vî karî hatine erkdar kirin. Ji bo ewlekariyê û ji bo her tiştê din. Ji bo not bigirin. Arman çi ye? Plansaziyeke baştir e ji bo siberrojê. Armanca sereke ya vê serjmariyê ew e, bingeheke amaran ya berfireh ya agahiyan amade bike li ser rewşa herêmê, li ser nişteciyên vê herêmê. Bi van daneyan Rêveberiya Xweser wê karibe herêmê baştir birêve bibe elbet. Xizmetguzariyan bawekê bi bandortir dabîn bike, bîne cih projeyên siberrojê li gorî pêwîstiyan plan bike. Niha ev serjmarî Herêma Firatê li xwe digire ku bajarokên weke Sirîn di nav de heye, Kobanî heye, Eyn Îsa, Qena û Çelbiyayê. Ew di nava vê herêmê de ne, serjmarî li wê dirê pêk tê. Ji bo pêkanîna vê pêvajoyê, mamoste hatine wezîfedar kirin, karmendên saziyên Rêveberiya Xweser, her wiha serokên komînan hatine erkdar kirin. Ofîsa plansazî û serjmariyê yê Rêveberiya Xweser çavdêriya pêvajoyê dike. Ji bo vê armancê tam 4000 tîmên ku her yek ji du kesan pêktê hatine perwerde kirin. Yani kom du kes bi hev re dixebitin. Wekî din encam kengê wê were ragihandin, wisa zû bi zû çê nabe. Ji ber ku vana bi şikrekî cuda dixebitin, hê jî not digirin li ser kaxazê. Yani berhevkirina daneyan bawekî klasîk li ser kaxaza tê çêkirin. Çavdêriyê ku pêvajoya dabeşkirin, analîzkirina van agahiyan demekî dirêj bigire. Ji ber vê yekî jî heta niha demeke diyarkirî tune ye. Yani ji bo ragihandina van encaman. Dibe ku hefteyekî din be, dibe ku mehekî din be jî. Yani mesele bi vî şiklî ye ama tiştekî baş e. Tiştekî baş e ku li herêma me êdî hêdî nüfus tê jmartin. Hejmara heywanan, erd, mülk, çi dibe bila bibe, di demên pêşî de muhîm e. Mesela 5 salê din eger guherîneke demografîk çê bibe, dişûna Kurdan de ji Orta Asya, Asya navîn Tirk bînin li vê derê bi cih bikin, wê demê zarokê me ê 5 salê din wê zanibin ku bavê kalê wan ê Kurd li van de herêman bûne. Ji bo vê muhîm e. Mesela zemanê xwe de Raqa Kurd bûye.
dema Osmaniyan de serjmariyekî çêbûye li Reqayê, piraniya nüfusa Reqayê Kurd bûne ama îro hemî Arab in. Yani tiştê wisa hene. Ez ê werim cem we helê we bipirsim. Gelek spas dikim ji bo eleqeya we dîsa. Her hebin ji bîr nekin. Yani hem amoretî, endametî, abonetî ji bîr nekin. Tiştê mühim ji bo pêşxistina vê kanalê. Niha Yad Kobanî di bernameya da doh şev da hin agahiyên deqeya dawî dame, îro jî hin agahiyan parve dike. Yad Kobanî mala te ava. Doh bi şev êrişê Qesedê kirin, sê çete hatin kuştin. Çeteyek jî giranî birîndar bûye. Ev agahî dideme mala te ava. Yani ji ciyê ciyîn agahiyan dideme. Yani sê çete hatine kuştin. Ev ciyê ku lê şer çêbû, ez bawer dikim hêzên girêdayî Qesedê dron jî rakirine ser wan. Mala te ava. Van agahiyan dem bi dem ji me re binivîsîne hevalê Kobanî. Mala te ava. Operasyona lêgerîna ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, Hêzên Ewlekariya Hundirîn û yekîneyên parastina jinê YPG li bajarê Hesekê li derdora wî li dijî şaneyên Daişê ê ku dane destpêkirin didome. Li gorî agahiyên ku navenda ragihandina ya Qesedê li ser hesabê xwe Telegramê parve kiriye, di operasyonê de heta niha 39 çeteyên şaneyên Daişê hatine girtin. Mixtarekê çek û cebilxane jî hatine destê serkirin. Ji xwe hevalê me Yad Kobanî jî hin agahiyan dide ama ez bawer nakim eynî herêmê be. Vana li herêmên cuda ne. Ne wisa? Ew tiştek ku ez dibêjim derekê dine, tiştê tu dibêjî derekê dine. Ne mesele ye? Ez ê peyamê te parvekim, tu binivîsîne hevalê Kobanî. Temamen ji xwe agahiya te daye, tu dibêjî sê çete hatin kuştin. Îja ez ê behsa ew ê bikim, yani helbesta Amerîkayê, yani guherîna siyaseta Amerîkayê, helbesta Tom Barak, çiwa behsa YPG dike, behsa Qesedê dike, behsa hevkarî, hevalbendiyê dike. Lê hewl dide dilê dewleta Tirkiye jî neşikîne. Yani hemûyî fex dikin. Niha hevanno. Berî ku ez behsa vê mijarê bikim, ez hema zû bi zû derbas bim, heta ku ez birim ser meselê. Şaxê Amedê Komeleya Hukuknasên ji bo azadiyê OHD bi daxwaznameyekê fermî serî li Kudrê de ye serokatiya karûbarên olî ya Tirkiye, yani serî li Diyanetê de ye. Çi xwestiye? Xutbeyên roja îniyê bi zimanê Kurdî werin dayîn. Ev pêngav piştî wî yekê hat ku Diyanetê di 15 Tebexa 2025 de li ser malpera xwe ya fermî xutbe bi 8 zimanên biyanî belav kiribû. Lêbelê zimanê Kurdî têtune bû. Kîjan ziman bûn, yani xutbe kîjan zimanan li Tirkiye dikare were xwendin? Erebî, İngilîzî, Rûsî, Almanî, İspanyolî, Fransî, İtalî, Tirkî. Ka Kurd, Kurd tunene. Hem jî di vê pêvajoyê de ku li ser masê tê nîqaş kirin. Yani îzahata wî tune. Niha daxwaznameya ku îro hatiye pêşkêş kirin, tê de çi dibêje? Daxwazname tam 30 mehê îro hat pêşkêş kirin. Tê de hatiye destnîşankirin ku bi milyonan welatiyên Tirkiyeyî zimanê wan ê dayîkî Kurd e, beşek ji wan tenê bi Kurdî dizanin. Saziya OHD ya parêzeran e teqez kir ku xizmetên Diyanetê divê hemû welatiyan bawekê wekhev hembêz bike. Ji bo vê yekê jî pêşkêşkirina xutbeya Kurdî pêwîstiyeke destûrî ye, şertekê mecbûrî ye da ku welatî bikaribin ji xizmetên olî fayde sûdê werbigirin. Ne tenê bijarde pêwîstiyeke mafê mirovan e jî dibêje OHD. Komelê diyar kir ku herçend yani pejirandina xutbeyan bi zimanên cudagavekî giring be jî, dema ev gav zimanê dayîkê ê bi milyonan welatî li derve bihêle nagêje armanca xwe ya wekheviye. Di daxwaznameyê de hate gotin hebûna zimanê Kurdî di xutbeyan de ne tenê bijardeyeke zimanî ye, lê mecbûriyetekê, pêwîstiyeke beşdariyê demokratîk, aştiya civakî, pêwîstiyeke mafê mirovan e. OHD di dawiyê de xwest ji bo bikaranîna zimanê Kurdî, her wiha bi zaravayên kurmancî, kirmanşikî zazakî di xutbeyan de ev gavên îdarî yên pêwîstin
ve bellez u bez beni avetin. Yani tiştekî baş e, Numan Kurtulmuş serokê wê komisyonê her wiha serokê parlamentoyê beriya çar roja gotibû ji civaka Tirkiye ji milletê Kurd daxwazekî ji bo Kurdî tune ye ji ber vê yekê em hewce nabînin hin gavan bavêjin di qanûnan de guherên çê bikin. Êva ye daxwaz heye hem Baroya Amedê serî li meqamên fermî yên Tirkiye da got bila Kurdî ji dibistana sêretayî heta dawiya zanîngehê bibe zimanê perwerdeyê bibe zimanê fermî yani daxwaz baveke resmî hatiye kirin. Yani bila sibê dûspê kesrane be nebêje ji civaka Kurd daxwaz tune. Daxwaz heye bi milyona însan dê yekê dixwazin û ji bo xutbeya Kurdî jî bi vî şeklî daxwaz heye. Niha nûçeyekî din heye hevano ew çi ye? Êdî hin welat hene Kurdan dersînor dikin welatên Ewropayê, Japonya xebatên xwe, hewlên xwe yên ji bo dersînorkirina koçber û çalakvanên Kurd ber bi Tirkiye ve yani zêde kirine. Tabii bi piranîna dem bi dem Kurdan dersînor dikin veya hakikaten nexweş e. Li Almanyê biryareke dersînorkirinê dikeliya dawî de ji aliyê dadgehê ve hat rawestandin. Li Swîsrê jî çalakvanekî ji welatekî sêyem re hat şandin. Hırvatistan bû bawer dikim. Japonya jî ji bo aynı armancî bi Tirkiye re di nava danûstandinê de ye. Binêrin yani cih ji Kurdan re nahêlin. Tu biçî Tirkiye te davêjin hepsê tu wextê derkevî dervê Tirkiye jî bi şiklekî dixwazin te îade bikin. Dixwazin te bigirin. Di derheqê te de lêgerîn dane dest pê kirin. Yani îşê Kurdan zehmet e. Ji Kurdan re statû lazim e. Ji Kurdan re pergaleke fermî lazim e ku ji aliyê netewek bî ve were naskirin. Yani bi vî şeklî em bûne parsek li ber derê xelkê ewsa nabe. Baş e? Yani hem Almanya, hem Japonya, hem jî Swîsre hin Kurd dersînor kirine, yan jî xwestine dersînor bikin, lê pêk neanîne. Nûçe divan divê mijarê de dirêjî ez nabêjim ji were, yani îcab nake, tiştekî din ez ji were bêjim. Niha ji bo pêşxistina Kurdî hin xebat hene. Bîmûs we bîstê bîmûs çi ye? Bîmûs malperekî nû ye, sistemekî nû ye li ser înternetê. Koma maaz est ku li Bakurê Kurdistanê li ser parastina zimanê Kurdî xebatan dimeşîne ji bo fêrkirina zaraveyên Kurdî bi taybetî kirmanşikî zazakî yani sepaneke nû ya mobil bi navê Bimûs pêşkêş kir. Ev sepana ku bi dersên interaktif lîstik guftûgoyan fêrbûna Kurdî hêsantir dike ji meha hezîranê ve zêdetir 65,000 carî hatiye daxistin. Di demekî kin de eleqeyekê mezin dît. Armanj ew e dibêje ê ku vê meselê bi rê vedibin. Kurdî bikeve her malê û bibe mayînde. Rêveberê Stenbolê yê kovara Maaz Estê Keybanû Ertaşê peyamekî daye Rûdawê ez bawer dikim behsa xebatên komê dike, behsa projeyan dike, ka encameke çawa derketiye ji xebatê wan. Keybanû Ertaşê di derbarê armancê sepana Bimûsê de got ev Bimûs yani encama xebata salekî ya koma Maz Estê ye. Armanca me ew e li her malê axaftin nivîsandina Kurdî bi taybetî zazakî mayînde bibe. Em ji bo parastina zaraveyên kirmanşikî, kurmancî, soranî xebateke girîng dimeşînin. Koma Maaz est heft salin baweke serbixwe li dijî polîtikayên asîmilasyonê yên li Bakurê Kurdistanê tê dikoşe. Vê sepanê wekî gaveke stratejîk avê tekoşînê dibîne. Wekî din bibîr xist ku damezrênerê komê Abdullah Çelîk e bi taybetî ji bo pûşkirina tezekî ev kar daye meşandin. Çi ye ew tez? Dibêjin zaza ne Kurdan. Li ser vê kovar weşandine em li hemberî van kesayetên nezan tekoşîna xwe de domînin tu carî ji bîr nekin. Xwendin her timî elm marîfetê derdike holê. Xwendin çekeke neteweyî ye. Yek ji aliyên herî balkêş ê proje ew e sepana Bimûs bi hemû aliyên xwe yên teknîkî ve ji aliyê xwendekarekî beşa aboriyê yê zanîngeya Hemza Çelik ve hatiye amedekirin. Yani yek gencekî me amade kiriye. Ev aplikasyon yani.
Niha keda mezin a çelik heye li holê ew bi tena serê xwe salekî li ser projeyê xebitiye. Ji bo vê projeyê şevên dirêj bê xewma ye. Ger hûn piştgiriya bi Musê bikin dibêje em ê hîn baştir bixebitin di siberojê de tiştên xweştir biafirînin. Yani ez dibêjim merû alîkarî bide bila pêşkeve. Yani bang li malbatan jî dike dibêje hûn jî bi Musê daxînin ser telefonê xwe bila zarokê we bi zimanê we fêr bibin û yani bi zimanê xwe bijî. Baş e? Ev wisa. Hevan noberî ku ez basa wê meseleyê Amerîkayê bikim, ka ez binêrin ez ewa xwe daxînim serê wê ve em daxînin ser vê derê bila bimîne. Tamam bi vî şeklî. Çima Bahadîn çi dibêjî deqekî te tiştekî balkêş gotiye. Çima Amerîka bi General Mazlûm Abdî re wêneyekî siyasî ya ji peymandinekî an jî li ber medyayê statûyekê siyasî nadin pêş. Dikarin ya derdekî wan ê wisa tune ye dibêjim dikarin yani. Fotoğraf dikarin bidin. Dibêje ez xortekî Kobanî me ji gundê Şêra girêdayê Kobanî me 25 salî me nêzî 10 salin tevî hevalan tîma yatê de Silavê gelê Bakur Rojdatê Kurdistanê ji me re dişîne. Ha mamoste em jî bi te serbilindin. Baş e xortê Kobanî. Kêfxweş bûm binasîne te. Ji kerema xwe re li xwe miqate bin hûn mirovên hêjan e. Tamam em tev ji we hez dikin. Hemî temaşevanê me ji we hez dikin. Heqeten hûn çavê milletê me ne, hûn nûra vî milletî ne, hûn nûra çavê vî milletî ne. Binêrin di bedena însan de tişte herî bi qîmet çavê însan e. Di çavê însan de jî tişte herî bi qîmet ew nûra wî ye. Ew tişta heqeten ji hûn di çavê me de ew in. Hûn hêvî ne, hêvî. Mesela ew qasa siyasetmedarê me hene li heşar perçeyên Kurdistanê dixebitin. Tamam rêz û hirmeta her kesî ji wan re heye. Lê dîsa jî ewlekarî ew in. Hûn îmanin, îman. İmana milletê Kurd. Binêrin. Ev fotoğrafê li ser ekranê binêrin. Ne? Ya mirî dibêje qey melekê ji cinnetê fîrar kiriye. İjar ew hêzên dewleta Tirkiye, hêzên girêdayê Colanî, Daeş, ew hêzên ku êrişê Kurda dikin, Kurdan wekî terorîst dibînin, nakin tayekî porê vê xuşka me. Na wellahî billahî. Yani em tayekî porê vê keça xwe em nadin bi temamê artêşa Tirkiye. Ja radibin tên me seqet dikin, me birîndar dikin, me dikujin. Biçin karê xwe ya. Ji ber vê mirovê Bakur jî hene, mirovê Amedê, mirovê Colemêrgê hene. Elbet yani ew der Kurdistan e ji her beşê Kurdistanê însan dikarin werin wê derê mudafaa bikin, parastina xwe bikin. Wana tiştê normal in mamoste. Niha nûçeyekê din heye ez pêşkêş bikim paşê ez ê behsa vê mesela YPG bikim, helbesta Amerîkayê bikim. Komekî gurê ku pez dixwin yani ew gurê ku heqeten dewleta Tirkiye wan weke pêşengê xwe dibîne. Ew gur hene ya. Komeke guran êrişî axura 6 gundiyan kir. Xwediyên pez ên ku ziyanekê mezin dîtine banga alîkariyê li rayadaran kirin li navçeya Sarayê ya Wanê. Komekî guran êrişê keriyekî pez kir di encamê de 311 mîh telef bûne. Gundiyê ku ziyanekê mezin li wan ketiye banga alîkariyê kirin li her kesî.
bu yer letağa Kazım Paşa kavmiye li gorî agahiyan komeke guran ew hatine ketine nava axurê miyên 6 welatiyan têde hemî tune kirine. Yani dema ku gundî serê sibê diçin ku pezê xwe derxin derve rastî dîmenekî pir tirsnak tên dibînin ku mî hemî mirar bûne li Erdêne tam 111 mîh telef bûne. Li ser agahdarkirinê tîmên şaredariyê çûne ciyê bû yerê miyên ku telef bûne rakirine. Niha mesele çi ye? Niha pergala me a sîkorte tune ye, ewlekarî tune ye. Niha ew gundiyên ku a xwesa mağdur bûne wê çi bikin? Eger sîkorta wan hebiya, sîkorta wê telafî bikira. Tazminat falan bidaye. Wê tiştekî bibiye. Lê em dibînin ku zehmet e. Nabe yani. Ya. Hevanno. Niha em çend deqeyan basa vê meselê bikin. Niha mesele çi ye? Ev heyetên Amerîkayê êdî tên rojhilata navîn bi hêzên YPG re, YPJ re, Qesedê re, Rêveberiya Xweser re pir vekirî hevdîtinan pêk tînin. Çûyîna İlham Ehmed heyeta Rojavayê Kurdistanê ya Şamê jî gelekî mühim e. Doh bi şev me qismî ji we re behs kir elbet. Naverok hin çend hê bi temamî eşkere nebû be jî me ji we re behs kir. Îja nûnerê taybetî Amerîkayê Tom Barak ji Sûriyê berpirsiyare dibêje yekîneyên parastina gel YPG êdî ne bi PKK ve girêdayî ye. Hevkarê Amerîkayê ye. Yani hevpeymanê Amerîkayê ye. Barak her wiha berdewamiya baweriya xwe bi serokê nû yê Sûriyê Ehmed Eşara jî aniye. Dibe baweriya min pê heye yani balkişan ser girîngiya diyalogê ya di navbera Tirkiye û Qesedê de. Dibêje YPG ne girêdayî PKK'ye êdî hevpeymanê me ye. Ev jî daxuyaniyekî balkêş e û gelekî girîng e ji bo dostaniya di navbera Kurdan û Amerîkayê de. Çima? Çünkü dewleta Tirkiye hevkarê eskerî yê Amerîkayê ye. Dewleta Tirkiye YPG wekî terorîst bîne. Eger Amerîka vê red bike vaya mühim e. Ji aliyê siyasî ve jî. Niha Barak hevpeyvînekî daye aktivîst Mario Neffel li ser tekîliya Qesedê ya bi Tirkiye re. Dibêje Tirkiye weke hevpeymanekî Sûriyê ye. Li Tirkiye PKK heye. Wekî rêxistineke terorîst a biyanî dibe hatiye pênasêkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve. Divê ev bi salanê Amerîkayê jî PKK wekî rêxistineke terorîst nas kiriye, îlan kiriye. Lê niha rêxistinekê din heye ku êdî ew ne bi PKK ve ye. Divê em wî weke perçeyekî PKK nabînin. Ew girêdayî Qesedê ye. Yani hem Qesedê hem YPG. Dibêje ew ne di nava PKK de ne. Ew di tekoşîna li hember Daişê de bûne hevpeymanên me, bûne hevkarên me. Koka wan erê digihêje PKK rast e ama ji bo me ew hevpeymanê me ne. Banga diyalogê di navbera Qesedê û dewleta Tirkiyeyê Barak da zanîn ku rola dewleta Tirkiye gelekî caran şaş tê femkirin. Binêre hinekî pesnê Tirkan jî dide. Ew wekî dost û hevpeymaneke bihêz ya Amerîkayê de her mijarê de bi nav kir. Barak ji bo avakirina herêmeke tampon û aştiyê li ser sînorê Sûriyê banga diyalogê kir. Dibêje her du alî jî di vê mijarê de bi berpirsyarî tevdigerin. Mazlûm Ebdî û Qesedê li aliyekî Hakan Fidan û İbrahim Kalın jî wekî nûnerên Erdogan li aliyekî din di vê mijarê de bi berpirsyarî tevdigerin. Diyaloga me heye lê pêdeviya me bi diyalogeke zêdetir heye. Yani dibêje baweriya min di vî warî de bi Ehmed Elşara jî heye. Niha vê derê basa tiştekî dike ez hinekî xeter dibînim hevanno. Thomas Barak çi dibêje avakirina herêmeke tampon û aştiyê li ser sînorê Sûriyê. Yani eger di navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê de basa herêmekî tampon bikin vaya nayê qebûl kirin. Vaya fesadî ye. Vaya xirabkirina vê pêvajoyê ye. Tu herêmekî tampon ji bo çi çê dikî? Ka em hêzê te hevpeymaniyê ne? Ka yani tu ji bo çi radibî hem alîkê de dibêjî YPG Qesedê hevkarê me ne û tu dewleta Tirkiye re tu dibêjî
tamam hûn dikarin heremekî tampon ava bikin. Tampon ji bo çi tê ava kirin? Li hember hêzên terorîst. Ji bo ku xeterî çênebe nava sînorê wan. Tiştekî wisa tune herema tampon yani çi icap dike? Vaya dagirkerî ye. Proja dewleta Tirkiye dixwastin bi qasî 30 kilometre di kurahiyê ve axa Rojavayê Kurdistanê dagir bikin. Ji bo bi hinceta ewlekariyê. Êşxwe te Rojavayê Kurdistanê 30 kilometre dagir kir, yani ji sînorê Bakurê Kurdistanê bigire heta 30 kilometre kurahiyê, tê wê manê ku te temamê Rojava dagir kiriye. Çünkü hemî bajarên mezin, hemî bajarên Rojava li ser sînorê Tirkiye ne. Yani li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ne. Tu ketî kureyê çi dimîne? Qamişlo diçe, Serêkaniyê ji xwe çû, Kobanê diçe, yani her der diçe. Amûdê diçe, Dêrek diçe. Çi dimîne? Dêre zor dimîne. Hesekî jî dikirin. Heta Reqayê tên. Yani vaya bêexlaqiye. Merovana pêşniyaz nake. Tiştekî wisa tune ye. Yani Thomas Barak tamam radibe dibêje YPG ne terorîst e destê me dide ama viya min û firq kir yani wextê ku heqete min nûçî amade kir min firq nekir ku behsa ew ê dike. Behsa avakirina heremekê tampon dike. Yani min nû bi were firq kir. Yani ez hinek aciz bûm yani. Hêvî dikim hêvî dikim min şaş fehm kiribe. Yani nizanim ez car ji were bixwînim ka min rast fehm kiriye yan çewt fehm kiriye. Ji were bêjim. Binêre Amerîkayê jî PKK weke rêxistineke terorîst a biyanî îlan kiriye. Niha rêxistineke din heye, êdî ne bi PKK ve girêdaye, qesê de YPG. Ew di kampanyaya li dijî Daişê de bûn hevpeymanên me. Koka wan digihêje PKK, rast e. Lê dîsa jî em weke terorîst nabînin dibêje. Di derbarê banga diyalogê di navbera qesê de û dewleta Tirkiyeyê de. Barak dazanîn ku rola Tirkiye gelek caran şaş tê fehm kirin. Ew wekî dost û hevpeymaneke bihêz ya Amerîkayê di her mijarê de di nava xebatan de ne. Yani dewleta Tirkiye hevpeymaneke bihêz ya Amerîkayê di her mijarî de binêrin. Heta vê derê hat fehm kirin tamam. Ji bo avakirina heremeke tampon, ji bo avakirina heremeke tampon û aştî li ser sînorê Sûriyê banga diyalogê kir li her du aliyan. Got her du alî jî di vê mijarê de bi berpirsyarî tevdîgerin. Mazlûm Ebdî û qesê de li aliyekî, Hakan Fidan û İbrahim Kalin jî weke nûnerên Erdogan li aliyekê din. Di vê mijarê de bi berpirsyarî tevdîgerin. Bi kîjan berpirsyarî tevdîgeriya? Yani tu fermandar General Mazlûm Ebdî tînî dikî hevalê İbrahim Kalin serokê Mîtê çi eleqa me bi Mîtê heye? Muxatabê me ne Mîtê kî? Muxatabê me rêveberên dewleta Tirkiye ne. Em weke milletê Kurd sed caran beyan kirine rêveberên Rojavayê Kurdistanê em garantî didin ku ji herêma me tu êriş li ser Tirkiye çênabe. Diyalog jî heye. Çima behsa heremekî tampon dikiye. Vaya plan û projeya dagirkirinê ye. Niyetekî ne baş e. Yani ez wisa fehm dikim. Ez bidomînim heta dawî ka hûn we çawa fehm kirine ji me re binivîsîn. Yani min wisa şîrove dikim. Yani Mazlûm Ebdî û qesê de li aliyekî, Hakan Fidan û İbrahim Kalin li aliyekî nûnerê Erdoganın. Di vê mijarê de yani İbrahim Kalin û Hakan Fidan weke nûnerê Erdogan li aliyekî din. Di vê mijarê de berpirsyarî tevdîgerin. Diyaloga me heye lê pêdiviya me bi diyalogekî hêzê de tir heye. Nûnerê Amerîkayê piştgiriya xwe ya ji bo Serokkomarê Demkiyê Sûriye Ehmed el-Şara jî bawekî eşkere anî ziman dibêje bersiva min erê ye yani ji bo baweriya min pê heye armanca wî yên îro armanca wî ya îro bi armancên me re li hev dikin. Li gorî Barak armanca hevbeş ya Şam û Washingtonê ew e Sûriye vegere ser rêya aramî û bextewariyê. Li herêmê serdemeke nû dest pê bike. Barak teqez kir ku Amerîka nelpê guhertina rejimê ye û leşkeran naşîre Sûriye. Divê civaka herêmî
alîkariya Sûriye bike û da zanîn ku armanca sereke ya Amerîkayê tenê tekoşîna li dijî terorê ye. Thomas Barak diyar kir ku piştî heftê çiriya pêşîn yani Oktober nêrina İsraîlê ya li ser ewlehiyê bi temamî guheriye ew ê ji bo parastina xwe her tiştî bikin. Li ser çekdanîna Hizbullahê jî axivî pêşniyaz kir ku li şûna çekdanînê divê derfetên aborî ji civaka Şîeyan re bê peyda kirin da ku bandora Îranê were kêm kirin. Barak wekî din bangî serkirdeyên herêmî kir dev ji pirsgirêkên kevin berdin dest bi diyalogê bikin li ser bingeha bextewariya aborî siber rojekê nû ava bikin. Hevan nû çi jî fehm kir yani ez dibêjim temam ji aliyek ve hewl dide pesnê Kurdan bide yani YPG wekî terorîst nabîne temam ama li aliyê de jî ew herêma tampon dibe em ser bisekinin. Yani ez dîsa ji we re bêjim Frank fundir mala te ava herêbî gelek spas dikim ji bo van alîkariyên we û ji bo endametiya we jî. Eger hûn ji bîr nekin bibin abone bibin endam kêfxweş dibim. Ez peyamê we jî bixwînim yani wextê ku ya rastî min ev nûçe dît ez kêfxweş bûm ku Amerîka idî tevgera eskerî ya Kurd yekîneyên parastina gel wekî terorîst nabîne pir xweş e pir baş e ama ez rastî peyamê wî yê avakirina herêmên tampon hatim ji nişkeva heyecana min ket qet nexweş bû yani. Ji ber vê ez bi dijwarî rexne dikim ku Tom Barak dîsa bi niyetekî baş nehatiye herêmê. Erê wellahî billahî. Ez hinekî li mesajê we binirim yani tiştê ku ma min dekirine evin ji bo we ka çi dibêje ya Kobanî mala te ava her hebî. Tamam ez îro bi dawî dikim carekî din bir bi kêfxweşî. Tamam. Ya heta niha wekî terorîst didît nedît em nizanim ariya lê mesele tu jî rast dibêjî yani heta niha Amerîka YPG wekî terorîst nedîtiye ew jî heye. Yani tiştekî nû negotiye tişta nû ku dixwaze bibêje avakirina herêmekî tampon e ama naberê de jî dilê Kurdanekî xweş dike. Ez bawer dikim rojnamevan jê pirsiye yani hûn YPG wekî terorîst dibînin û gotiye na. Girêdayî PKK ve jî em wekî terorîst nabînin. Yani ew gotina wî xweş e. Yani em zanin perçeyekî PKK'ye digel vê jî em wekî terorîst nabînin. Ev beyanata wî xweş e. Ez ê binêrim bi şev derfet imkan bibînim ez ê ji we re tiştê nû bibêjim. Mala we ava her hebin.